مرحبا جوارا هم بخير هاتن قناة برتوك حزي اف دم و همي دمي و باش بن شرطا هيين آبيشن خواندنا بكردية از ایرو بحثا جشن زمان کردی کووارا هواری و جلادت علی بدرخان بکم سری وزیده نیشینم چند گوتنا بیجم هلبت مراخ نکن دی چندین پیشنیار جی هبن وک پرتوک جبو خواندنه دوی نابریده از وگرم گوتنا سری دیسان مو گوت شرطا هیین آپیشین خواندنا بکردیه جلادت علی بدرخان جی د کووارا هاواری دا د هجمارا اول دا دوی شرطا هیین آپیشین زمانه يعني هلبت دماكو اف جوتن تينا جوتن او سردما بيجن بشتي شري جهاني يكمين بفكرن سالين ادي هلبت اف نويسا سالا كوتي نويساندن سالا حزار نهستو سو دوديانه يعني بشتي كو قالك هولدان كردان بيجن سرهلدان ما تكشون يعني جي الشيخ سايد كوتش كريم حتى ديرسم آگري يعني قالك جارا اف تكشونك تشيبو بيرا هلبت جلادت شي دست آفت مثلا زمين و بريافيج حتى قلت لك جلادت هي دبيج بوم ملتين دبن دستا دايا دو تشيك هنكو خوا بيبا باريزه يك اول يك جي دينه لهجر تشيكا اول امبيجن اولا دينس اولا سردست و بندس وك هف بد بيت تكانه تشيك دمينه او جي زمانه يعني جبومه كردان حتى دمکی جگر خوندشینه نوا کرداش بو لیکولین بکن سر دینین کردان ام بیجن ازیتی و زردشتیه که ام دکارن گلو بریکا وان اولان کردان جبن دستیه خلاص بکن لی هلبت افتشتا پیک نایو پشتا مسئله تسر زمان yani jivirjî diyar dibe ku Celadet Alî Bedirxan bi rastî jî gotinên xwe ser bingeheke zanîn û felsefîk ava kiriye. Yani ew felsefa angu em bêjin feraseta Celadet Alî Bedirxan li vir xês kiriye bi rastî jî gelekî muhîm e ji ber ku di wê serdemê da yani gelek dem û dezgeh em bêjin yên netewî dihatin amadekirin yani dibistan, xwendîgeh, zanîngeh, enstitû û her tiştê ku karibe xizmeta zimên bike ji aliyên neteweyan ve dihat bikaranîn ji bo pêşveçûna zimên, bo pêşveçûna çandê. Yani ev dem û dezgeh bi rastî jî gelek muhîmin em dibînin. Îja li gel vê helbet wê serdemê da pêleka faşîzmê gelekî berz û bilind e û yek ji wan em bêjin faşîzma Kemalizmê ye li gel vê nazîzma Almanayê û li İtalya û li gelek deverên din dîsa pêleka pir zêde a faşîzmê her dike bilind dibe û piştî vê bilindbûna vê faşîzmê çi diqewime helbet gelek genocide em bêjin komkujî pêk têne her çi qas ku هید یا کردان عالی دنیا و نی قبول کرد امیجن لی پیش هولوکوستا کو جبر فاشیزما نازیان زیادتر 6 میلیون جهو دوردا مخابن هاتنه کشتن لدرسمه لزیلانه لکوچکری لشیخ سعید و لگلک دورین کردستانی جی جبر پیلا فاشیزما امیجن کمالیزمه مخابن gelek genocide bi ser meda jî hatin. Niha ez behsa çekî beriya em bêjin mesela zimên dikim. Yani ew serdema ku celadet tê daye piçekî dixwazim ew bikim. Ronî bikim. Yani piçekî hêl ser van vê meselê ez dixwazim biaxivim. Yani bi rastî jî salên ku celadet dibêje şerta heyînê a pêşîn ziman e yani serdemeke wisa yani ev qonağa ku de em behsa kovara hawarê bikin tê derdikeve bi rastî jî hawariyeke yani hawar dikin ku ziman ji tunebûnê xilas bikin û şerta heyînê a pêşîn zimêne ê ji ber wê dibe em xwedîtiyê lê bikin yani li vir em karin bêjin ku ev mesela problema zimên û ez wiha difikirim yani li gorî min ev mesela bi qas ku zdîrokê dixwînim bi qas ku lê
dinêrim yani têgihiştime ku ev mesela zimên neku eve nav sed sal du salên vê dawiyê de problemeka menîne yani ba min heta beriya zayînê yani ku beriya zayînê de jî me gelek dewlet ku Kurdan ava kirine ev problem li wir jî hene yani çawa li du ew kerin yani bijin du tişt hene li virî ayek yan bi rastî jî ev problemeka gelekî em bêjin wekî me got beriya zayînê jî mîladê jî hebû bi Kurdan re yani xwedîtiya zimên ango bi ziman hin tişt afirandin û mîratek hiştina mîratekî an tune nebû yek va an jî ji ber bêdewletbûnê ku di serdema modern da em bêjin serdema netew dewletê da dewletên neteweyî da ji ber ku me nikarî em dewletekî ava bikin ê helbet em nikarîbûn xwedî li dîroka xwe jî derkevin wê mîrasa xwe jî derbikevin ji ber wê jî çi bû tiştên eger ku hebin jî bêguman di aliyekî ve helbet hebûn jî ê hatin tunekirin ji ber ku ziman hat yani xwestin ku zimanê me tune bikin çanda me tune bikin ev jî çi ye her tiştê ku di dîrokê de ji em bêjin bav û kalên me mane ji dapîr û bapîrê me mane em bêjin ev tev de bi hawayekî tune kirin an kirin malê xwe an jî ji holê rakirin yani gelek mînak jî di vê alî de hene lê îja piştî em bêjin dagirkeriya İslamê ku İslamiyet hat vira li vir belkî hindê hin kes aciz bibin ma İslamiyet yani dagirkerine falan bêvan ez benî xwe aciz nekin em li vir meseleyekî li gor em bêjin dîrokî û li gorî zanistê dibêjin yani bi zorê meriv derekê bi dest bixe ango êriş bike û bi zorê bixwaze tiştekî li ser deverekî ferz bike ev tiştan be dagirkerî îro temam em civakekî bêtirî wê beşeka wî ya mezin para mezin Müslüman e û çandekî Müslümaniyê ji tê mezin kirin yani ev tiştekî êdî normal e ev jî êdî çanda me daye yani vêra problemek tune ji ber wê gotinê bila kesek xwe aciz jî neke û gotinê jî berevo jî neke û tiştekî lê maneyekî lê zêde neke yani mebest ji ber ku em meselê baş fêm bikin û bi aqilane nêzik bibin ji ber wê ez dibêjim vê bibêjim ez vegerim ser mijarê ya her çi qas bi İslamê re Kurd bûn xwedî mîr û mîrektî rast e em karin bêjin ew dewletên wê ser ew dewlet bûn yani ji mîrektiyan qestan be ji xwe dewletin yani ne ku dewlet nînin lê mixabin yani her çi qas bi İslamê re Kurd bûn xwedî mîr û mîrektî me got derfetên heyî dîsan jî mîrektiyên me jî zane û alimên wê serdemê yên İslamî gelek navdar henin bêjin berê xwe nedan Kurdî berê xwe nedan Kurdî jê hin istisna helbet wek em bêjin Seydayê Xanî em bêjin hin istisna wek Seydayê Xanî Melayê Cizîrî yani wan rakirin xîreta ziman û bûn pêşengê vê tiştî û tradisyonek di medreseyên Kurdistanê de dest pê kir yani bi rêka em bêjin van kesayetan û bi hawayekî vê tiştê berdewam kir lê bi hatina ku me got meselê em bêjin modernîzmê û pê re jî ev mesela dewletên neteweyî netew dewletê re çi bû Kurdistan perçe kirin em bêjin İran, Iraq, Sûriye û Tirkiye em perçe bûn dibin em bêjin nîrên vanan tîrên vanan da em man îja wan jî li ser tunebûna me hebûnek ava kirin ji ber wê berê xwe dan zimanê me yani tişta her tişt di ziman de ji xwe yani bi rastî jî ziman wiha ye her tiştek di ziman de ye dema ku ziman diçe şexsiyet diçe hüviyet e ew xwebûn çê nabe ji ber wê me Kurdan ew tirêna dewletbûnê yani me xwe negiya wê tirênê em man li ber tirênê dema ku em li wê rastê man vêga eşqiya bi ser me de hatin yani gelek fîlman de meselên eşqiyayan henin
yani wisa bê ser û bêberin û bê destûr û bê rê û rêbaz tiştek ji wan re tune têne êriş dikin. İşte mesela kolonyalizmi li Kurdistanê jî ev e yani. Ev jî kurteya wek kolonyalizma Tirkanê ku bi ser Kurdan da hatin û li Bakur xwestin me tune bikin. Bi rastî jî ev tişta jî mînaka wê ye. Yani helbet gelek sedemên vê tiştê hene lê ev mesele bêtir mesele dê biqul beser mesela dîrokê ez naxwazim pir bikevim kur û li vir xwe ez bêtir li ser Cejna Zimanê Kurdî Celadet Elî Bedirxan û kovara hawarê hin ewkên xwe bijin şîrovên xwe were parve dikim. Yani wisa rêk û pêk behsa van tiştan nakim yani. Ji bo vê gelekî basîte ku hûn yani bijin Cejna Zimanê Kurdî kengê û çawa û kovara hawarê çi ye helbet ez ê behsa wan bikim lê li vir bêtir ez bi şîrovên xwe yani dixwazim vê meselê ez çawa li vê meselê dinêrim yani. Yani ser vê tiştê çend gotinên me hene ez ê van gotinan bêjim. Min got ez ê serê we zêde neyîşinim. Lê em werin ja ser Cejna Zimên, kovara hawarê û Celadet Elî Bedirxan. Yani van sê tiştan divê em ji bîr nekin. Sê tiş gelekî muhîm in. Yani sê têgehên me ev in. Ewil em bi Celadet Elî Bedirxan dest pê bikin. Celadet Elî Bedirxan bi rastî jî şexsiyetekî gelek muhîm e. Yani ji ber ku kesên ku celadet nas nekin nikarin mesela zimên û fehm bikin û ev Cejna Zimanê Kurdî çi ye wê jî nikarin fêm bikin. Yani ev tişta girêdayî nasîna ewil nasîna Celadet Elî Bedirxan e. Em bêjin. Yani ji ber ku em bêjin hawarê yani çi tişte û bo me çi dibêje. Bi rastî ev gelek muhîm e. Yani femkirina celadet, femkirina zimanê Kurdî ye. Nasîna celadet, ziman, dîrok, çand, huner û kurdbûn bi xwe ye. Yani dê hûnê yani jiyana wî ne jiyaneke şexsî ye. Jiyana celadet ne jiyaneke şexsî ye û ev çend gotinên dawî gelek muhîm in ji kerema xwe. Tecrübe yani jiyana Celadet Elî Bedirxan hûn zanin çi ye ji bo me. Ji bo me tecrübe em bêjin ango serpêhatî û telefbûna rewşenbîriya Kurd e. Yani ji aliyekî va tecrübên wan bi rastî jî Celadet şexsê Celadet de em tecrübeyeke ronakbîrên Kurdên wê serdemê dibînin. Heta bi giştî jî em dikarin bêjin û pişta jî ew telefbûna wan. Yani ew wekî em bêjin li dunyayê belavbûna wan ji welê dûr feqîrî, belengazî û xizaniyê da man. Ji xwe Mehmet Uzun em bêjin di romana Siya Evînî û Bîra Qederê de bi taybet behsa ji xwe jiyana Celadet û jiyana Memdûh Selîm Beg dike. Ev her du jî rewşenbîrên Kurdanî wê serdemê gelek muhîm in. û li vir ji xwe mebesta wî jî ew e yani divê min xwest ez vê rewşa ronakbîrên Kurd nîşan bidim ka di çi rewşê de ne, çi rewşeke xirab bêbextan e. Ji welê dûr lê hewlekê her ji bo welat heye. Bi min ew roman muhîm in. Pêşniyarên ewil bila ew bin hevalên ku hê Bîra Qederê û Siya Evînî nexwendine divê berê xwe bidin wan romanan. Yani bi rastî jî jiyana wan ew tecrübê wan ji bo me gelek muhîm in. Celadet Elî Bedirxan kurê Emîn Elî Bedirxan e. Em bêjin nêviyê Bedirxan Beg e. Li Stenbolê hatiye dinê. Pişta bi şerê cîhanê re piştî şer êdî ev meseleyên ku dest pê dikin sala 1919 da bi bînbaşî Noelê İngiliz re tê Kurdistanê digerin. Ji bo dewleta ji bo Kurdan dewletek yani armancekê wiha heye helbet pêk nehatiye ama axir armancek hebûye. Bînbaşî Noel berhemeka wî jî bîranînên wî jî hene ez nexelet bim ji avêstayê derketine. Li vir min çima behsa vê tiştê kir ji ber ku li vir behsa mesela dewletê û armanca wan ne divê rêwîtiya bînbaşî û Noel û Celadet de alfabeya latînî gelekî zêde bala Celadet Elî dikişîne. Yani ev wek tê gotinê yani carna ku wexta ku notu têbîniyan digirin dibîne bînbaşî zûtir ve notê xwe bi rehetî ew dike û ji wê rojê ve bala Celadet diçe ser alfabeya latînî û
تي gotin yani ev mesela alfabe latini bi Kurd ya Kurdî ku Celadet Ali Bedirxan ev tişta afrandiye ev tişta amade kiriye duê rojê da dest pê kiriye yani 1919 hatta 1932 yani bi rastî jî demeke dûr û dirêj Celadet li ser alfabeya latînî xebitiye ev jî wê tiştê me din zanîn ku xebateke dûr û dirêj li ser alfabeya latînî hebûye. Yani ev tişta ba min gelekî mühim e. Yani helbet wexta îja em werin sala 1932 êdî. Em êdî daha behsa kovara hawarê û behsa cejna û mesela cejna zimanê Kurdî bidin berxwe. Wexta ku em têne sala 1932 Celadet alfabeya Kurdî latînî diaferîne. Ev aqilê Kurdî û bi Kurdî ev aqilê Kurdî Kurdî ji mirinê xilas dike. Yani rûmeta Kurdî bilind dikir û îro em dikarin bi Kurdî heger bixwînin û binivîsînin bi rastî jî saya 1932 kovara hawarê ye. Yani ew weşana ku kovara hawarê dest bi weşanê dike ew roj rojeka dîrokî ye ji bo mêjûya Kurdan, ji bo dîroka Kurdan. Yani bi rastî jî erê belkî hin kes bêje mah ne ew qas yani temam dê dîsan zimanê Kurdî tiştek bikira falan helbet dibe ku dê tiştek ema tiştek biba kirin lê ev xebata ku em bêjin ji aliyê Celadet û hevalê nû ve hate kirin îro rê bêtir li ber me vekiriye. Yani Mehmet Uzun jî gelek cara dibêje dibê nivîsên ceribandinên xwe de divê yani îro ku heger em bikarbin binivîsinin bi saya wan e. Bi rastî jî yani çi em bêjin helbet kovara hawarê divê alî da para mezin em bêjin ya Celadet Ali Bedirxan wan li gel vê helbet Kurdên Sovyetê lê helbet xwe gîştina wan ew têkilî mêkilî ev meseleyên dinanin. Lê ew nivîsandina ev qonaxa hawarê ku em jî ra dibêjin yani wek şoreşek e ji bo Kurdan. Yani ji bo Rönesansa Kurdan, ji bo aqilê Kurdî, ji bo netweperweriya Kurdî em karin bêjin bi rastî jî serdemeke de ew qonaxeke Rönesansê bû. Ji ber vê ev gelekî mühim bû bi rastî. Îja em bêjin îja dibê Kurdî bê xwendin. Yani ez dîsa vegerim serî Celadet got çi me got destpêka kovara hawarê da dibêje ez ê niha wê nivîsê bixwînim lê niha ne ez bes vê gotina Kurd tenê bêjim. Divê şerta heyînê a pêşîn zimên e. Ev gotina Celadet e. Îja min jî hat gotinek li vê tiştê zêde kir. Min jî ev gotina Celadet ji xwe re bingeh kirt û quliban min got ez dibêjim ku şerta heyînê a pêşîn xwendina bi Kurdî ye. Xwendin ji xwe şert e. Yani divê ji xwe em bixwînin. Ema xwendina bi Kurdî ye. Yani edebiyata ku nebe malê gel û gel nexwîne û xwedîtiyê lê neke bi rastî kerî tiştekî nayê. Yani nexwe em ji bo çi xwe bi vê tiştê re mijûl dikin? Yani ji bo ku tenê em wiha koşe û kuncikên xwe de xwe entelektûel nîşan bidin ji bo wê em naxwînin helbet yani. Bi rastî divê em bizanin ku Celadet heyîna zimên ji bo me misoger kir. Em jî bikaribin vê tiştê yani bi rêka xwendinê îjarê em misoger bikin. Yani ev pirtûkên bi Kurdî em bixwînin. Yani çi wêje, dîrok, wergêr her qadê da zanistê da bi Kurdî ji bo ku aqileke Kurdî çê bibe. û bi taybetî em ji bîr nekin ku wêjeya Kurdî, wêje edebiyata Kurdî bikine malê gelê Kurd. Heger em nikaribin vê tiştê bikin malê gelê xwe bi rastî jî em nikarin yani bi serkevin. Wê şerta heyînê em nikarin misoger bikin û em xwe ji wê tunebûnê xilas bikin. Yani ev divê bila bibe dirûşma me, slogana me. Edebiyata ango em bêjin wêjeya Kurdî bikine malê gelê Kurd. Ev bi rastî jî
gelekî mühim e. İja ez werim ser kovara hawarê. Biçekî jî behsa kovara hawarê bikim. Hinekî agahiyan derbarê kovara hawarê da bidim. Niha kovara hawarê di 15 Gulana 1932 de dest bi weşanê dike. Çend hêjmarên ewil hêj de bi alfebe erebî têne çapkirin. Ez vê jî bibêjim lê dûra piştî ku êdî alfebe latînî ji aliyê celadet ve hat amedekirin û hat bikaranîn êdî bi temamî bi alfabeya latînî ev kovara hawarê li gel min heye ez nihez nîşanî we jî didim. Kovar xwerû bi Kurdî ye. Çima min ev got ji ber ku beriya wê em bêjin kovara hawarê kovarên ku li çi li Kurdistanê û çi li Stenbolê derdiketin wê serdema hêta Osmanlî da jî herî kêm du zimanî bûn. Herî kêm. Carna sê çar Erebî Farsî de sê çar zimanî bûn kovarên Kurdan. Lê hawar tenê bi Kurdî ye. Bes wergera wî ji bo Fransî çêdibe ji ber ku hêta kovara hawarê li Şamê derdikeve em vê jî bêjin. Ji ber ku Sûriye di dest Fransayê da ye ji ber ku ev kontrola tiştê ew dikin ya ji ber wê ji bo wan tête wergerandin yanî ne ku bi Fransî nivîs tê da tunene vê bêjim. Îja min got xeynî Kurdî bi zimanekî din tê da nivîs tunene îja ev tişta ku ez dibêjim xeynî Tirkiyek min jî heye. Belkî ez vê mesela xwe jî li vir biçekî zelal bikim. Ez jî dibêjim xeynî Tirkî. Yani ew îlhama min jî di wê roja ku min kovara hawarê xwendiye û celadet nas kiriye ji wê rojê vede. Bi rastî yani divê meriv bipirse wê demê çima Celadet Elî Bedirxan wê serdemê da kovara hawarê da hiç nivîsên Tirkî nedan weşandin. Man nikarî bû. Wê demê Kurdan hêç de bi Kurdî nedixwand. Çend heba dixwand. Kovar nediçû ber destê wan. Kurd li Tirkî nav em bijin sînorên dewletê da bûn ku Kurdistan jî bin dest daye. Dikarî bû nivîsên Tirkî jî lê bi weşandina. Ne wisa? Yani çima ev tişta nekir? Nekir. Ji ber ku got tenê bi Kurdî. Ez jî ilhama xwe ji vir digirim. Ji ber wê ne hewce yani ew bikim vê tiştê ew. Gelek cara ji min re gotin ya jêre nivîsa Tirkî bike bin vîdyoyên xwe carna pirtûkên Tirkî jî bide nasandin ser wan bax ve yani helbet yên ser Kurdan hat nivîsandin falan jî dibêjin. Min got nexîr. Min got bes ev wek prensîbe ji bo min û ez vê prensîba xwe jî nayê me xwarê. Heta ez ê ser vê prensîba xwe berdewam bikim. Helbet hêjmara em bêjin me got kovar 15 Gulanê da 1932 da dest pê kir. Hêjmara dawî jî 15 Tebaxa 1946 da derdikeve. Her çi qas ku tête gotin di destpêka kovarê da 15 rojan carê dê derkeve lê mixabin wisa nabe ji ber wan derfetên ku tunene yani û zor û zexteke zêde dewleta Tirk heye li ser vê tiştê li gel vê dewleta Fransê jî helbet bi zor û zexta Tirkan re yani Tirk tu carî rehetiyê nadin Kurdan. Yani îro em biçin li Marsê weke dev êdî gotinekî meşhûr biye em dewletekî ji ava bikin dê Tirk dîsa nehêlin û rê li ber vê tiştê bigirin. Yani li Japonyayê zanîngehên Japonan ser zimanê Kurdî beşê vedikin Tirk radibin heddê wan yani wê heddî ji ku dibînin çawa dibe û li dij vê tiştê deng dikin dibe wê beşê qapan bikin. Yani Tirk hewqasın yani êdî hûn çi lê zêde bikin lê zêdekin ne hewceyê. Lê hêjmara yekî heta 23 di nav salekî da derdikeve lê hêjmara ji 24 heta 57 me got 57 hêjmar derketiye kovara hawarê giştî 57 hêjmarin 10 salan da derdikeve yani bibînin ku gelekî derenge ji ber wekî me got şert û mercan gelek zor û zext û feqîrî belengazî bi rastî jî yani erê Celadet Elî Bedirxan em bijin birayê wî Kamuran û wekî din Kurdên li dorê her çi qas em bijin helbet neviyên Bedirxanin dê xelk bêje ew dewlemend bûn axa û paşa û beg bûn ew tişta tune bi rastî jî feqîr bûn. Lê bi wê feqîriya xwe ev keddan û îro bi xêra keda wan milletek ji nû ve hate jiyandin vejandin. Ev rastî jî muhîm e. Wekî me got celadet êdî ne celadeteke yani.
ev mesela jî bi rastî gelekî mühim ez karim bêjim. Ja li vir tişta herî mühim jî dewleta Tirk bi rastî jî ji kovara hawarê pir ditirse. Her çiqas ku ev kovar nagîje ber destê xelkê jî. Yani ji ber ku nikare ji xwe bigêje. Gelekî kêm diçe bi zor bi çendîn zor û zehmetan. Lê dewlet tiştekê baş dizane. Dizane ku ev kovar dê siber roj hemû derewên me teoriyên ku me çêkirine dê pûç û vala bike ku wer jî kir ji xwe. Dike jî. Yani wan nikarîbûn rê li ber bigirin. Hew qas derfetên wan hebûn, her tiştên wan hebûn jî dîsan ew tiştên wan giş têk çûne. Îro girokek li ser Twitterê heye hemî dereyê wan di rojekî de têk dibe. Ne wisa? Çima? Ev yani nabe bi dere wan bi teoriyên pûç û beredayî bi rastî kesek nikare tiştekî bike û Tirkan jî ev tişta ticarî nekirin. Lê hêşte hoftiya wan berdewam e. Yani ser dunê weke wan tu netewek, tu derek, tu welatek insanek meriv na. Ez bawerim tu neye yani. Wekî din dikarim bêjim dîsa jî yani dîsa jî nikarîbûn dengê cigerxwîn dîsa dengê cigerxwîn îro li her mala Kurdekî de heye. Ne wisa çi stran be çi helbest be. Bi saya hawarê Osman Sebrî, Kamran em bêjin Elî Bedirxan. Îja di vê destpêka vê kovarê de vê em bêjin çapa vê kovara li ber destê min e ya weşanxaneya Belkî de rênas şiyan çend gotinên gelekî xweş bo kovara hawarê dibe divê hawar dibistana Kurdan e. Dibistana cigerxwînan, qedrîcanan û Osman Sebrîyan e. Hawar destpêka neteweperwerî û rewşenbîriya Kurdan e. Bi rastî jî wiha ye. Yani kovar dibistan e, kovara hawarê. Kovara hawarê neteweperwerî ye. Kovara hawarê em bêjin rewşenbîriya Kurda ye. Ji ber wê kovara hawarê gelekî mühim e. Yani dema ku em behsa cejna zimanê Kurdî dikin ji xwe hûn dibînin niha em ê dîsa zê biçekî daha meselê ve bikim li vir. Yani kovara hawarê armanca pêşketin û pêşveçûna zimên û çanda Kurdî dike armanc. û wekî dîsa em vedigerin gotina celadet. Yani şerta heyînê a pêşîn çi ye zimane dibêje. Kovara hawarê vê tiştê dike. û hawariyekê dike. Hawar dike rabin dibêje. Gelek helbestên xweş tê de yên Kamran bin, yên Celadet bin, Osman Sebrî Cegerxwîn, Nureddin Zaza heye. Ev nivîskarên ku têne bîra min ez navê wan dibêjim. Jin tunene bes jina Celadet çendîn nivîsê xwe Rewşen Bedirxan tevlî dibe. Wekî din Celadet Elî Bedirxan bi gelek nasnavan mexlasan tevlî dibe ji ber ku tu serdemê de dixwaze bi hawayekî hewl bide nîşan bide ku nivîskar zêde ne di kovarê de. Bi navên em bêjin wek Herekol Ezîzan heye wek çendîn navê din jî henin niha ew nehatin bîra min. Em bêjin Doktor Nafiz dîsa heye, Roger Lescott, Cemîlê Haco di kovara hawarê de nivîsan dinivîsînin. Yani ev kesên ji xwe rewşenbîrên wê serdemê ku ji welat derketine ji ber Tirka em bêjin revîne li vir xwe ew dikin. Wekî din em bêjin niha hawar çi ye? Vê meselê Celadet Elî Bedirxan bi Kurd de nivîsarekî wiha nîşanî me dide. Dibêje hawar dengê zanînê ye zanîn xwenasîn e. Xwenasîn ji me re rêya xweşiyê, rêya felat û xweşiyê vedike. Her kesê ku xwe nas dike dikare xwe bide naskirin. Hawara me berî her tiştî heyîna zimanê me dê bide naskirin. Lew ma ku ziman şerta heyînê a pêşîn e. Hawar ji pêva bi her tiştê ku Kurdanî û Kurdîtî pê bendewar e dê mijûl bibe. Tenê siyaset jê dûr e. Xwe naxe siyasetê. Hawar siyaset ji civatên welatî ra hiştiye bi siyasetê bila ew mijûl bibin. Em jî di warê zanîn, huner û sinhetê de dê bixebitin. Ev armanc û awayê xebat û nivîsandina hawarê ye. Di hejmara ewil de Celadet
ve tiştê ew dikim. Yani duê serdemê da bi rastî jî tişta herî zêde ji hawarê da bala min dikêşe meriv dema ku hawarê dixwîne an piçekî ji meriv serencama celadet hawarê dizanibe meriv dibîne yani bi rastî jî serdemeke wiha ye ku hêvî tune ye ji aliyekî ve meriv dema lê dinêre bi rastî hêvî tune lê bes ew hêviya ku bi celadet û bi hevalên wî re heye ev hêviyekî gelekî mezin dide me jî. Yani ji ber wê dibe ti carî em bê hêvî nebin. Yani hat rojek ku hûn em tenê jî man. Tu ez jî ferq nake em yek tenê jî man divê em dîsa jî bê hêvî nebin. Yani kovara hawarê bi rastî jî ev qonaxa hawarê ji bo me gelek mühim e. Wekî din çend gotinên din ez ser hawarê wiha dikarim bêjim. Kovara hawarê kovarekê dış kolonyalizme yani li dijî dagirkeriyê li dijî zulm û zordariya serdestan e bi nivîsên xwe bi em bêjin awayên xebatên xwe bi rastî jî dengeke xurt li hember kolonyalizmê derdike û wan paç û pûçê wan giştî ji holê radike. Di hêjmareke de Celadet Elî Bedirxan behsa Elîzer ben Yehudayê İbranî dike ku vî camêrî zimanê İbranî vejandiye. Bi navê zilamek û zimanek nivîsek heye li vir em dibînin di hawarê de behsa tecrübeyan tê tekirin. Tecrübe gelek mühim in. Em careke din dubare bikin divê tecrübeyên milletan bixwînin. û berhemeke Elîzer ben Yehuda bi navê meseleyeke girîng li ser zimên heye û ev ji aliyê Fexriye Atsayê ve bo Kurdî kurmancî hatiye wergerandin. Berhemeke mühim e ji kulliyata Siyonîzmê û di wir da Elîzer ben Yehuda meselê ziman û bêtirî behsa mesela netewperweriya cihuyanê behsa Siyonîzmê dike. Ba min ev berhem jî dibe teqez bête xwendin. Yani fikr û xebatên wî yên li ser İbranî li ser zimanê İbranî jî mera mînake yani ji bo wek tecrübeyên milletan divê meriv bixwîne. Yani em carekî din jî bînin ziman tecrübeyên milletan bixwînin. Li vir behsa nameyeka celadet bikim. Ev nama wî bi Tirkiye ji bo Atatürk Kemal Atatürk dinivîsine. Ez dikarim bêjim manîfestoyeke bêhempa ye. Nameyeke Kurd e wek pirtûk ji avêstayê jî çap bûye. Yani ew name yani celadet nameyeke wiha nivîsandiye bi rastî jî meriv yani dibêje ev manîfestoyekî serdemekê wê serdemê yani bi hawayekî zelal nîşanî me dide. Yani hemî tiştên yani metneke pir xurt e. Hember vê kolonyalizm û em bêjin dagirkeriya Tirkan. Metneke pir xurt e. Dê miheqeq wê metnê bixwînin. Ez wiha dibêjim ji were bi rastî. Bi vî hawî Kurd û kurmancî yani ev serencama kovara hawarê celadet û beriya wê serdemê û qasî ku min jê fehm kirî min xwest hewl da ez hin tişta bibêjim û jî ez vegerim ser cejna zimanê Kurdî. 15 Gulanê wekî me got ji ber ku kovara hawarê di 1932 de dest bi weşanê kiriye ev roj wek cejna zimanê Kurdî hatiye qebûl kirin. Qas ku ez zanim ji 2006 vir da tê pîrozkirin. Bêguman tiştekî hêja ye û dibe ji bo balkişanina ser zimanê Kurdî jî hewce ye em çalakiyan bikin, tevlî çalakiyan bibin. Helbet bir rojekê taybet tenê ziman nayê xilas kirin. Bes ji bo balkişandinê rojên taybet jî hewce ne. Yani xwezî her rojeke me wek cejna zimanê Kurdî bi Kurdî tenê bibe. Lê dîsa jî divê em hewl bidin tevlî çalakiyan bin li bajar û der û herêmê ku em lêne li welatê ku em lêne heger hebin çalakî em tevlî bin tu nebin jî em çalakiyan peyda bikin çê bikin. Nebêjin em çi bikin bifikirin. Gelek tiştê miheqeq bêne ewka we bêne hişê we û wê tiştê bibêjin. Derfet hene bes hûn derfetan çê bikin ji bo vê tiştê. Yani nizanim çawa çêbû min bi hawayekî xwest ez behsa vê meselê bikim potreyeke min xwest ez xêz bikim. İnşallah bûye. Erê min carna mijar belkî tevlî hev kirin ez lêborina xwe jî dixwazim lê ev tişta ji wisa bi rastî temamî ji hev nayê cuda kirin. Carna behsa tiştekî dikim can vê digerim serî wiha piçekî belkî tevlî hev dibû. Helbet gelek tiştê din jî hebûn belkî min nikarî niha behsê bikim.
زیده جی درێژ نەکەم دیسا ez bêjim serê we nêişinim ev gotina serê we nêişinim qiseyeke li nav cemaetê me de di esasê xwe de dema ku em bêjin serê we nêişinim ez ê serê we biêşinin em ê yani yê ku wê gotinê bikartîne di esasê xwe de wiha ye ciwan me kulek ji berhemeka wê bi navê qiseyên dûr û dirêj serê we nêişinim heye wî jî wiha digot ew berhemeka wî ji nivîsên wî wek ceribandinê û wekî din hatine berhemeke wiha ye gelekî baş e berhemeke ser edebiyatê ev jî wek pêşniyar ji bo we em bêjin yani çaw qehwa xwe hewce hûn amade bikin dema ku em dibêjin serê we nêişinin ji ber ku dê mesela me dirêj bibe a rastî divê em serê xwe bi van meselan biêşinin pir zêde bixwînin her ku her bixwînin şerta heyînê a pêşin xwendina bi Kurdî ye bi rastî jî divê em bixwînin û serê xwe bi van meselan ra biêşin dîsa duruşmeke din ez ê bibêjim sloganek êdî ez wek kesekî ev demeke slogana bes ew dikim çê dikim nizanim bi borim ev jî pêş te gotiye ez dîsa bêjim yani em Kurd mecbûrin bi Kurdî bixwînin yani em mecbûrin wiha slogan be ez nizanim ez çi bêjim bi rastî jî wiha ye yani ji xwe ev bi serê xwe serê şiye yani ev tiştên ku em pê re ew dikin xwe mijûl dikin yani hûn jî gotin û zanînên xwe li ser van meselan binivîsin bînin ziman ango biaxivin bi hawayekî hûn jî bînin ziman û dikarin di bin vîdyoyê de cihê şîroveyê de van tişta binivîsin gotinên xwe bi vî hawî ji bîr nekin gelî dost û hevalan bibin abone kanala Pirtûkhezê piştgiriya Pirtûkhezê bikin û bi derdorê xwe re jî parve bikin dîsa jî ji bîr nekin şîrove rexne nirxandin pêşniyar û çi bixwazin binivîsînin ji min re ez ê wan jî bixwînim û bersivên we jî helbet bidim ji niha malavayiya we dikim û dawiyê de dixwazim vê tiştê bêjim çend tiştên wiha çend tiştên din biborim ez ê niha kurteya gotinên xwe bi çend hevokan ji we re bibêjim ku bila bîra we de bimîne a yek me got sê tişt sê têgehê me kelîmê me hene çi bûn Celadet Elî Bedirxan Kovara Hawarê û Cejna Zimanê Kurdî ev sê tiştanan divê ji bîr nebe a duyem me di serî de heta got şert û mercên na biborin a duyem min beriya her tiştî me behsa tiştekê kir yani şert û mercên serdemê wê serdema ku ev Kovara Hawarê Celadet Elî Bedirxan yani behsa dîrokê dikin hani bi hawayekî divê em dîrokê jî bizanin dîrokê bixwînin dîroka Kurd û Kurdistanê miheqeq bizanibin sisê Celadet Elî Bedirxan bi nêz ve nas bikin ji nêz ve nas bikin çar divê Kovara Hawarê ji weşanxaneya belkî çapiye çapên wî yê dinê jî hene divê miheqeq çendîn cara bixwînin ne carekî ha bi hawayekî wiha jî em bêjin bin sernivîsên yên Celadet wiha jî hatine çapkirin hene ji avêstayê yani bi şekî lêkolîn bikin min parvê jî kirine û dûr jî binêrin ez niha yek bi yek behsa Pirtûkan nekim lê wek pêşniyar min got ez ê bikim çend heva lê Hawarê teqez bixwînin çendîn caran û Cejna Zimanê Kurdî pîroz bikin yani herî kêm wê tiştê bikin ez ji Cejna Zimanê Kurdî li we pîroz dikim li xwe pîroz dikim li me tevahiya neteweya Kurd û Kurdistanê pîroz be û ji bîr nekin şerta heyînê a pêşîn careka din dibêjim şerta heyînê a pêşîn xwendina bi Kurdî ye bila ev jî bibe slogana me û em li her derî belav bikin bi vî hawî ez spasiya we dikim û her tiştek bi dilê we bibe û careka din Cejna Zimanê Kurdî pîroz be li gel silava.